25 Hezîranê bû. Ewrekî reş û tarî li ser warê şehîdan bû. Bayekî tirsnak hat pir qirimî û sar bû. Beyaniya sibê di şefaqan de bi gir bû û şîva ku keliyayî ji mêj bi bilçûk bû. Kesên bîrûmet û çavbirçî hatin xapandin. Ji nişkê ve bi hovîtî komkujî meşandin. Baxsûn dane her kesî di xew de xwe gihandin. Jinên ciwan û zarokên biçûk qav teqandin. Zilam kuştin yên temenmezin tirs pê firandin. Deriyê dîndara bûk û zavan fertilandin. Dayikên dil şikestî û melûl be ecandin. Çira û ronahiya malan vemirandin. Wekî zîpikekê gul û çîçek pelçiqandin. Ên wekî Ridwan, Rûdî, Gulîstan, Perwîn û Silava û bi sedan keç û xort mirin li ber çava. Kezeb dinale dê nikare bavêje gava. Ew kuşkên har ku bi rastî kê hatin kuştin. Bi xapandinê êrîşa gelê min ragirtin. Bi cil û bergên şêr û pilingan xwe avêtin lê armancên wan bi şaştiyên me pêk hatin. Wana kirin ku warê şehîdan vala bikin û navê şervanên azadiyê reş bikin. Li hember şikestina wan ew vî karî dikin. Gelê wîrek û netirs çavtirsonekî bikin. Lê warê şehîdan ne ji wan û ne ji xencî wan, ne serjê qav teqandin û baxsûnên wan, ne ji hovîtî, komkujî û êrîşên wan natirse. Natirse û vê her bimîne li hemberî wan. Natirse, natirse û vê her bimîne li hemberî wan.